Bi navê Xwedayê mezin û dilovan bînerît hêja silavêt Xwedê el hewe bin. Zanayê mezin Ibn el Cewzî berdewamiyê it dete ser bûr û serhatiya xwe û dibêjitin belayekê ji wê mezintir negehiştiye mirovî ku wî hîmeteka bilind hebit. Çunkî ew ê hîmeta wî ya bilind bit dê daxwaza bilindiyê ket. Û belkî zeman delîveya wê çendê nedete wî ku ew ê bi xwe bi cih bînit ya hîmeta wî jê dixwazit. Yan belkî wî şiyanêt wê çendê nebin. Vêca ew dimîntet ezaba Xweda. Û hindek ji bilindiya hîmetê bo min bi xwe ya hatiye dan, lewa ez pê et ezabê da me. Û ez nabêjim xwezî min ew neba. Çunkî hema el dîf kêmiya eqlî jiyara xwedanî şirîntir lê têt. Çend eqlê wî kêmtir bit jiyana wî xweştir e. Û mirovê bi eql xweşiya zêdetir bi kêmiya eqlî naxwazitin. Lewa ez jî nabêjim xwezî min hîmeta bilind neba. Her çende ez bi vê hîmeta bilind ve gelek ezabê dibînim. Min hizra xwe di hindek ji wan kesa de kir yê di behsê hîmetê di xwe yê di bilind dikin. Û min dît ew hemî li dor êk tiştî ne. Û ew xemê ji tiştê diyê di girêngtir naxwin. Şairê navdar Eş-Şerîf Er-Rizî di şi'reka xwe de dibêjitin, Ve li kulli cismin fi'n-nuhûli beliyetun ve bela'u cismî min tefawuti himmetî. Yanî lexeriya her leşekî ji egerekê ye û egera lexeriya leşê min ji ber hîmeta min e. Yanî min hîmeteka bilind a hîlewa ez pê ve zehmetê dibînim. Û min berê xwe dayê kanê hîmeta wî çi ye. Min dît hemî hîviya wî ew e ew meziniyê bi dest xwe ve bînitin û bibite mezinek ji mezinêt dinyayê. Ebû Muslimê Xerasanî jî her wisa. Demê pîr bûy berdewam ew yê peşêman bû. Hindeka pisyara vê peşêmaniyê jê kir ka ji bo çi ye. Ewî gotî zihneka zalal û xemeka dîr û nefseka berê wê li karêt bilind e digel jiyaneka nizm ya wekî jiyana mirovêt şivan û çine evê ez êşandim. Îna wan gotê vêca pa tênkatiya te dê bi çi şikêt û ev êşa he dê bi çawa ji ber nik te rabit. Ewî got bi melikatiyê yanî heker melikatî kete destê min. Gotinê ê dê bixwaze. Ewî gotî astengê te bi tirs et rêkê de hene. Gotinê li wan astanga siyar be, rakeş rêka xwe. Ewî gotî, Eqil nahêlit, eqil rêgir e. Gotinê, Pa dê çi key? Ewî gotî, Ez dê zanîna xwe keme nezanîn, yanî dê xwe ji cahila hesêb kem. Û dê bergeryanê kem ku bi vê cehla he bigehme tiştê giring yê tinê ep nezanînê mirov digehtê. Û ez ep eqlî dê rêveberiya wî tiştî kem yê tinê ep wî ed ête parastin. Çunkî ew ê ne niyaz bitin wekî wî yê neheyî. Yanî heke mirov dinyayê de yê meşhûr nebit û xelk mirovî neniyazit her wekî mirov neheyî. Ev e hizra Ebû Muslimê Xerasanî bû. Min berê xwe da halê vî hejarê he. Min dît wî tiştê ji hemiyê girengtir yê ku Layê axiretê ye, ewî ji dest xwe daye. Dinya dinya maye li bîrê û mezinatî axireta ji bîr kirî. Û xwast wî ya xwastandî da meziniya dinyayê bixte destê xwe. Vêca wî çend kes kuştin heta xwe gihandiye hindek xweşiyê ti dinyayê. Paşî ev tenê heşt sal a, Heşt sala bi tenê ew ma di xweşiya de piştî hingî hate kuştin. Tikbîra eqlî ji bîr kir û bi kirêtirîn reng ewî qesta axireta xwe kir. Û min berê xwe da Mutenebbî şairê navdar û gotinê wî û şi'rê wî. Min dît hemî xema wî ew e dinya bikevte destî. Û min berê xwe da hîmmeta xwe ya bilind. Û min tiştekî ecêb dît. Çunkî ez wî tiştî ji zanînê dixwazim yê ez bawer dikim ku ez qet nagehimê. Ji ber ku min divêtin xwe bigehînme hemî rengê di zanînê û hemî hunera li nik xwe peyda bikim û ew tişteke emrê min têra naket. Û ez yê wisa me demê ez êkî dibînim e di zanîn û hunerekî de gehiştbitek gopîtkê û di zanîneka dî kêmasî li nik wî hebit, Yanî tiştekî gelekê şaraza bit, bi ilmekê dî kêmasî li nik wî hebitin, ez hesêb dikem wî hîmeteke temam û bilind nîne. Wekî zanayê hedîsê ew ê çi ji fiqhî nizanit, yan zanayê fiqhê yê çi ji hedîsê nizanit. Li nik min razîbûna bi kêmasiyê di rengê di zanînê de ji kêmiya. Hîmmetê ye. Ibn el-Cewzî pê de çito dibêjitin, Piştî hingî min divêtin ez karekê temam jî e bi zanînê bikem. Dilê min e diçite teqwaya bişirî û zuhda me'rûfî û eve e digel xwendina kitêba û gihandina mifayî bo xelkî û têkeliya wan tiştekê dîr e. Yanî ez bibime mirovekê zahid wekî bişirî û me'rûfî digel hindê jî kitêba bixwînim û binivêsim û têkeliya xelkî bikem Ev e tiştekê bi zehmet e. Her wisa min e divêtin ez ji xelkiyê bêminet bim û min e ji wan pitir hebit û mijîlbûna min e bi zanînê ve asteng et rêka kar û kesbê min de û hîmeta bilind minetê qebîl naket. Û min divêtin ez yê Xudan eyal bim û min kitêb jî hebin da ew her du piştî min bimînin û daxwazkirina wê çendê Mijîliye bo wî dilê hez biketin ku yê e bi tenê bitin. Û min divêtin xweşiyê bi tiştê helal û taze bibem û ji ber kêmiya malî ew bi dest min nakevit. Û xwe eger ew e bi dest min bikevit jî ew dê hîmmeta min bijaleket. Her wisa ez wî tiştî ez ji xwarin û vexwarina bo leşê xwe dixwazim yê wî saxlem dihêlit. Çimkî ew yê fêrî xweşî û nazikiyê bûy. Û kêmiya malî rêgiriya wê çendê diketin û eve hemî komkirina tiştêd hevdij û muteariz in. Vêca kanê ev e û kanê halê wan yêt min behsê wan kirî, ew êt armanca wan bi tenê dinya. Û min nevêtin bi dest ve înana tiştekî ji dinyayê e bi çi rengekî riyê dînê min kirê diket. Yan karî el zanîn û karê min biket. Vêca wey bo min e ji xwastina Rabûna bi şevê bo îbadetî û bi destveînana teqwayê û dubarekirina zanînê û mijîliya dilî bi nivîsîna kitêba ve û bi destveînana wan xwarinê tibkêr leşî id ên. Û wey bo wê munacata li xelwê ji dest min idiçit ji ber mijîliya min id gel xelkî û nîşadana dersa. Wey bo şêlîbûna teqwayê digel xwestina tiştê pêtivî bo malbatê. Belê min xwe bi dest azardana xwe ve berdaye û belkî paqijkirina min ed azardana min de bit. Çunkî bilindiya hîmetê wan karêd bilind dixwazit yêd mirovî nêzîkî Xwedê diken. Hîviya me ji Xwedayê mezin ew e ew hîmeteka bilind bi rizqê me Hemya biketin û xema me bikete dîn û axret paşî dinya ne ku dinya paşî dinya.